Evo servisi radyoyu dengi geldi. Şınavinden müşen radyo denge gelden baş ürüt seçiliye 2024 çarşamba Brüksel'e saat 8 lağmedede Godarenice emin uçen seresi bir peşkeş bikendem de mazadiye reber apıya. Balafren devleti Atırka'da ker Metina bombardıman ker Balafren şehrin devleti Atırka'da ker şevedin çayı Metina yerine zinavçı Ahmede ya doğuke bombardıman kerin. Ajansa Rojniv Seragan ku Balafren şehrin devleti Atırka'da ker nezi jiyan gehen şehniyan bombardıman kiriye. Lider barizyanın bombardımanı da agahin hatine biraz kıstan. Cenaze gerlay yejastare pişti 6 mahan radesti malbate hat kirin cenaze gerlay yejastare Selma Şevlik binastan beri tam facil cilo kulübestaye şehit bu pişti 6 mahan radesti malbate hat kirin malbata gerla beri tam facil cilo de despekede bihis ku keçavan şehit buye uçune şırnakı malbate serli serdozgeri komereye şırnakı da lejber ku cenaze ne dahat nas kirin cenaze ne hat edayin malbacı bu testa denaye minaka khuyne da dagirkeri atır cenazeyi gerila beri tam facil cilo bey agahi malbate le goristana be kesan yaşına ve şartın pişti 5 mahan encama denaye diyar bu uraydar devlet atır malbata gerila beri tam facil cilo ku le İstanbul edici agahtar ker malbata gerila ji İstanbul'e çuye şırnakhe u cenazeyi keça khoygert u jibu de fikirne birine bittisi. Selahattin Demirtaş da kumpasa Kobane'de ağavi gut berxodan aldici zilme ravaya bu emeli berxabidin. Danışına doza Kobane du jile datki cezaya giren abiş Sudan Ankara'lı salona Kampusa girtika Sincan'e devam ker parlamenteriden parti Parizer'in girtiyan u hukkuna senci bu azadi öhede u seruke sendikaya keske Mehmet Bozyiğit nüneren gerek partiyen siyasi u rexistiren sivil beştarbun siyaset medarın girti Sabah Tuncel Aynur Aşan Günay Kübülay Bülent Parmaksız Ali Ürük u Nazmi Gür le salona dadgi amade bun siyaset medarın girtike en cuda bu pergala sek bise beştari danışine bun de danışine doh de hev seruke HDP'ye Selahattin Demirtaş axıvi gud ez parasına xwe diyariya babê xwe û hostayê Tahir dikim divê em rastiya dîrokê ji bîr nekin dewleta ku ez û hûn hemû tê de ne bi darê zorê welatê me dagir kiriye yek û peymana faziletê xera kiriye devlete eger hûn li sucdareke bigerin ev sucdar ne emin em mexdûrê wêne metêne namus û nasnameya gelê xwe paras û ji bo mafê jiyana mirovayî ku li ser axa xwe bijîn me têkoşîn kir welatê me ye axa me ye keda me ye Ankara dagir nekiriye me ziman çand û baweriya gelan qedexe nekiriye Demirtaş balk şanser têkilên dîrokî engelê Kurd û Tirk û gut komara Tirkiye bi desteka Kurdan hatiye ava kirin lê Kurd bi darbeyan hatiye tasfiye kirin derbeya heştî jî yek ji van derbeyane û hîna dewam dike em berxwedidin em li girtîgehê li meclisê li berxwedidin berxwedana li dijî zilme rewa û maftare hûn ji bo Xezayê bi şev û roj banga berxwedanê dikin hûn banga xilafetê dikin çima ne suce çima dema em daxwaza xwe seriyê dikin suce tenê riyeke çareseriya mesele Kurd heye hebûna Kurdan qabûlkirine em Kurd serî natawînin em amade ne bi hev re bijîn lê em heta dawiyê li dijî zihniyeta înkar û turnêkirinê li ber xwe bitin danîşîn ve îro jî dewam dike.
Li İranê neh kesên din hatin îdam kirin li gorî nûçeya Ajansa Nûçeyan a Fermiya İranê cezayê neh kesên ku bi sujdariya bazirganiya tiryakê de hatin darizandin û cezakirin hatin îdam kirin. Li gorî nûçeyê sê kesên ji wan kesan rojên borî di girtîgehê parêzgeha Erdebîlê ya li Bakur Rojavayê Welatê de ji ber sûcê kirin û neqilkirina eroîn û afyonê hatine îdam kirin. İrnayê ragihand ku 6 kesên din jî ji ber sûcên bazirganiya metafantmanîn, eroîn û esrarê hatine îdam kirin. Li gorî daneyên rêxistina mafê mirovan ê Îranê di sala 2023 de li welat 823 kes hatine îdam kirin. Berpirsên İranî diyar dikin ku ev ji bo têkoşîna dijî bazirganiya tiryakê kampanya dane dest pêkirin lê li gorî muxalîfan bazirganiya tiryakê ji aliyê hêzên şoreşê ve tê meşandin. Daneyên ku ji aliyê Komîsyona Narkotik a Netewên Yekbûyî ya sala 2021 ve hatine parvekirin diyar dikin ku li İranê 2.8 milyon kes tiryakê bi kar tîne. Tê texmîn kirin ku hejmarên rastîn pir zêdetir e. Pisporê nexweşxaneyên civakî Muhammed Rıza Mahmud Far di sala 2020 de diyar kiribû ku temenê kesên ku tiryakê bi kar tînin li welat daketiye 8 û got temenê ciwanên ku dest bi bikarana tiryakê kirine daketiye 12 salî. Li İranê ji sala 2011 ve hejmarê kesên ku van maddeyan bi kar tînin 2 qet zêdetir bûye. Mahbub Fer di berdewamiya xaftina xwe de wiha dibêje nüfusa İranê 85 milyone û ji sedî 14 nüfusê tiryakê bi kar tîne. Ji van kesan taxrîben 12 milyon kes tiryakê bi kar tînin. 4.5 milyonê wan bi dewamî tiryakê bi kar tînin. Komîteya Tevçandê ya PKK bi daxuyanekê Sînameger Mensûr Kerîmiyan bi bir anî. Sînameger Mensûr Kerîmiyan 23 kanûnê de êrişa dagirkeriya Tirk de li Rojavayê Kurdistanê şehîd bû bû Komîteya Tevçandê ya PKK bi daxuyanekê Sînameger Mensûr Kerîmiyan bi bîranî. Komîteyê bi berfireyî bahsa têkoşînaviya çand, huner û sînamegeriya Kurdî kir û wiha got Dewleta Tirk a dagirker qirker li ber çavê tevaya cîhanê komkujiyan dike. Artêşa Tirk a ku derbên giran ji gerîla dixwe êrişî sivîlan dike. Di van êrişan de gelek welatî şehîd û birîndar bûn. Yek ji şehîdan jî Sînameger Mensûr Kerîmiyan e û ji bajarê Sinê û Rûşatê Kurdistanê bû. Ji bo rastiya êş û têkoşîna gelek Kurd Sîname da nîşan bide birehê netewî berexwe da Rojavayê Kurdistanê. Komîteya Tevçandê ya PKK ji bo Mensûr Kerîmiyan banga berpirsiyariyê li sînamegeran hemûyan kir û got li dijî êrişên de divê em li her derê têkoşîna xwe mezin bikin û xwedî li kê da şehîdan derkevin. Li Stokholmê ve konferansa Jin Jiyan Azadî bê darxistin. Konferansa Jin Jiyan Azadî û ber bi şoreşa jinan ve 20 û 21 çilê bê darxistin. Konferans ve performansa Estera Mortezî dest pê bike. Panela awil ve derbarê rastiya jinan ya dîroka İran û Rûşatê Kurdistanê de be. Moderatora panelê Şîva Qelwazî û di panela awil de ve Şehîn Nevayê, Feriba Balûçî, Sorhê Gembarî, Şehrizad Arşedî û Hayde deregahî pêşkêşiya wan bike. Di panela duyemîn de ve analîzên civaknasiyê ya serhildana jin jiyan azadiyê pêkirin. Süheyla Şehiryarî ve moderatoriya panelê bike û Sümeya Rostompur, Reha Sabit Serwastî, Sosan Kerîmî û Sara Efrastiyabî ve weke axatvan beşdarî panelê bibin. 21 çilê di panelê de ve pirsgirêkên jinan û şoreşa civakî bên nîqaş kirin û vê tesîra dînamîkên hundirîn û dervê yên li ser şoreşê jî werî nîqaş kirin. Nagin Şeyh El İslamî ve moderatoriya panela siyemîn bike û Bilqeys Roşen
Roşin Mükriyani, Sara Kırmaniyan û Neda Hoşeng ve beşdar bibin. Di panêla dawî de wê li ser riyên parastan şoreşa jinjiyan azadî û armancayê şoreşê pêşkêşî wêre kirin. Fatim Asadî ve moderateriya panêlê bike û Elah Sedir, Feriba Burhan, Siha Roza Sebah û Meryem Fethi ve pêşkêşiyan bike. Konferans belin navnîşana Utomgen Boyê pek be. Kesên ku bixwazin beşdarî konferansê bibin dikarin biriya e-mailê li ser ekranê bikevin têkiliyê de. Şaredariya bajarê Wanê ku ji aliyê Qayûm ve hatiye deste serkirin bi 15,000 TL bertil karkeran digire kar. Berpirsyarê Van hemûyan serokê daireya karmendan Sedat Ünalî AKP'ye û Aziz Gülbay yê MHP'ye. Murat Turlu Aziz Gülbay yê MHP'yê jî gelek caran bi dizî gendalî û bertilê ketin rojevê de. Herî dawî şirketa Panda bi 200 milyonî doz li şaredariyê vekir. Ji ber ku Ünat Gülbay û Turlu di meha dawî de nêzî 400 kesî girtine kar û ji her karkerekî 15,000 TL bertil standine. Van pereyan jî dişînin ülke ocakları û komeleya ciwanên AKP'yî. Van kesan Akiba gendalî havakiriye û rêveberên AKP şaxa jinên AKP yên Wanê jî di nav de ekîbê de ne. Karkerê ku ji bo karserî li wan daye got min bihîst ku li bel Wanê karkeran digirin û min serlêdan kir. Li qeta ewliya hevparê odeyeke hebû ez birim vê odeyê. Dema ez li benda hevpeyvînê bûm ji min pirsên tu dikarî çi qas piştgiriyê bidî me. Dema min got ez fêm nakim gotin karên me bi te re heye pereyên te hene. Gotin 15,000 TL bide em ê bi kar bînin û te demir dest bikirin kar de. Min got ez nikarim van pereyan bidim. Gotin temam em ê te agahdar bikin û ez şiyandim û carekê din kesekî telefon nekir û nepirsî. Wan bi eşkerî bertil xwestin ji ber ku min bertil neda ez negerim. Ez negirtim kar. Serokê Eniya Tirkmenan bi Hakan Fidan re civiya ve reîsî biçê Tirkiye û bi Erdoğan re hevdîtînê bike. Hat zanîn Wezîrê Karê Derveyê Dewleta Tirk Hakan Fidan li Ankarê bi serokê Eniya Tirkmenan a Iraqê Hesen Turan re civiya. Piştî hevdîtina Hakan Fidan û Hesen Turan daxuyaniyek hat dayîn hat gotin her du aliyan peywendî û bi destxistina berjewendiyan gotûbêjkirine. Hêjayî gotinê Dewleta Tirk biriya Eniya Tirkmenan dixwaze li Herêmê û Iraqê bigehe armacê xwe. Eniya Tirkmenan heta niha derbarê Walitiya Kerkûkê te biryar nedaye te payî piştî vê hevdîtinê biryara xwe ya ji bo encûmen û Walitiya Kerkûkê bide. Li Kerkûkê de hilbijartina encûmena giştî de Kurdan 7 kursî bi dest xistin, 5 yêneke di du pêdeke Ereban 6 kursî bi dest xistin. Tirkmenan du Mesîhiyan jî 1 kursî bi dest xistine. Li aliyê din hat zanîn Serokkomara Îranê İbrahim Reîsî ve bi Erdoğan re bicive. Reîsî sibe diçe Ankara û ve bi Erdoğan re rûbirû hevdîtinê bike tê gotin ji Xeza heta Iraq û Sûrî başûrê Qafqasya gelek mijar ve bên gotûbêjkirin. Pisporan gotin yek ji mijarên wê Reîsî û Erdoğan gotûbêj bikin mijaran sînoran û pijake û balkişan ser polîtikên dagirkeriye. İsrailê li Beyrûdê ofîsa Hamasê bombardiman kir. Ajansa Elwenê ya Lübnanê ragihand ku balafirên bê miroviya biçek ya İsrailê li paytexta Lübnan Beyrûdê ofîsa ku tê îtakirin ya Hamasê bombardiman kir. Heman ajansê got cihê hatiye bombabaran kirin li herêma Dahiyaya û di destên hêzên Hizbullahê de ye. Di encama bombabaranê de herî kem 6 kesan jiyana xwe ji desta. Hat zanîn ku di nava kesê jiyana xwe ji destane de rêveberê Hamasê Salah el-Arûrî jî heye. Hamas bi daxuyanekê mirina Arûrî piştrast kir.
Li Zivala Xezayê hejmara miriyan gihîşt 22,385 di daxuyanê nivîskiya Wezareta Tenduristiya ya li Xezayê de derbarê êşên İsraîlê yên li ser Zivala Xezayê de agahî hatin dayîn. Di daxuyanê de diyarkirin di 24 saatên dawî de 207 Filîstînî jiyana xwe ji dest dane û 328 jî birîndar bûne. Di daxuyanê de hat diyarkirin hêzên İsraîlê di 24 saatên dawîn de li dijî malbatan 15 qetliam pêk anîne û hejmara Filîstîniyên ku ji heftê cotmê hêvir ve di êrişên İsraîlê yên li dijî Zivala Xezayê de jiyana xwe ji dest dane gihîşt 22,385 û hejmara birîndaran jî gihîşt 57,305. Li gurî daxuyanê ji sedî heftî kesên jiyana xwe ji dest dane ji nûzarokan pêk tên. Wezareta Perwerdê ya Filîstînê ya li Zivala Xezayê jî ragihand ku di nava kesên şerê Xezayê ya İsraîlê jiyana xwe ji dest dane de zêdetirî 4,356 xwendekar hene. Di êrişên İsraîlê de ji heftê cotmê hêvir ve 4,356 xwendekarên Filîstînî şehîd bûn û 7,818 jî birîndar bûne. Ji sû heft xwendekarên jiyana xwe ji dest dane û 282 kesên birîndar bûne ji şeriya Rojava û Qudsa rûşhilatin. Li Xezayê jî 4,119 xwendekar hatine qetilkirin û 7,536 xwendekar jî birîndar bûne. Li gurî daxuyanê di êrişên İsraîlê ku li Xezayê 222 mamoste û rêveber hatine kuştin de herî kêm 381 dibistan xisar dîtine an jî hatine îmakirin.